Serok Wezîrên Tirkiyê bin Elî Yeldirim ragihand bû ku welatê Tirkiyê daxwaz ji Amerîka kiriye ku li hevalbendiyên xwe yên kevin vegere, têkeliyên xwe bi Kurdan re bibire. Beriya ku Seredana Brîtanya bike, Serok Wezîrên Tirkiyê bin Elî Yeldirim di daxuyaniyekî de got, her dem Tirkiye dibêje Amerîka rêkek şaş girtibû di dema hevkarî bi Partiya Yekitiya Demokratîk û yekenînên parastina gel re kiriye, di şerê li dijî rêxistina Daişê ya terorîstî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Yeldirim got, Amerîka ji Tirkiye re tekezî kiriye ku hilbijartinan Partiya Yekitiya Demokratîk di şerê dijî Daişê de hilbijartineka neçarî bû. Yeldirim amaje bû yekê kir û got piştî dawî anîna şerê Daişê li Sûriye, Tirkiye hîvî dike ku Amerîka hevkariya xwe bi peyedê re bibire, li hevkarên xwe yên kevin vegere. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoglu jî ragihand bû ku serokê Amerîkayê Donald Trump sûzdabû hevşanê xwe serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdoğan bi piştevaniya yekeniyên parastina gel rawestîne, ku Tirkiye wan ji beşek ji PKK dibîne. Wezîrê Derveyê Tirkiye rehetiya xwe derbarê ragihandina Donald Trump anî bû ziman. Ji aliyê xwe ve Koşka Spî ragihand bû ku Trump ji hevşanê xwe re gotibû ku guhartinên dî di siyaseta Washington de li beramberî pêşkêşkirina alîkariyan ji hevpeymaniya xwe re li Sûriyê dirûst bibin. Li gor ajansa Associated ku her du wezareta derveyê û berevaniya Amerîkayê tu agahî ji wan re neçûye derbarê plana serokê Amerîkayê. Di rawestandinan çek bû Kurdên Rojavayê Kurdistanê re. Her wiha rojnameya Wall Street Journal ragihand bû ku biryara seknandina çekirina Kurdên Rojava re hişt ku karmendên Koşka Spî matmayî bimînin û berpirsên leşkerî gotin ku wan ti ferman derbarê biçekkirina Kurdan ji wan re nehatiye bilan. Planê nû derbarê şandina komek nû ji çekan re bo PKK re nehatiye.